Mamosta xwendina Kurdî kêm biye, tu ser vê dikarî çi bêjî? Çima kêm biye? Xwendina Kurdî çünkü em zarê xwe na ji piçûkî da va gundî pir ew dikin. Zarê wana giş Tirkî de elîmînin. Piçûkî wê çawa bebekin ew ê doğru dürüst ew nake jêra kurmancî navên. Mesela bajarê ew em jêra dewên entelektüel, ew ê xwendin, ew ê duyarlî. Ew zarê xwe Pirtûkê Kurdî jêra dîrin de elîmînin ji piçûkî da li bajara. Ama li gundî wernakin yani. Aslında gelka gundî jî zarê xwe bielîmînin. Ji wê poxê Pirtûkê Kurdî pir li vê deran narin. Yani li vî bajarê Erxenî narin pir. Em bê mesela li Lalê Betmanê, Lalê Cizîrê, Lalê Hekarî, Lû Lalî daha zêde zarê wana zarê xwe na elîmînin. Daha zêde zarê wa derin. Emena vî bajarê Erxenî nadim ber zarê xwe yani. Kurmancî nadim ber zarê xwe. Evet, zarê mesela em zarê piçûkê 3 salî derim gundê Diyama heye. Ez derim wê derê zarê 2 salî û nîv 3 salî jî gi Tirkî qisa dikin. Bi me re jî Tirkî qisa dikin. Dî û bavê wan nadin ber. Dî û bavê wana Tirkî de elîmin. Ji televizyonê Tirkî de elîminin. Çünkü televizyona Tirk timî timî seyir dikin zar. Were ye. Ji bo vê hinek Kurdî zêdetir bibe çi? Ji bo Kurdî zêde bu çer bikin. Nona min got zarê xwe em bielîmînin. Ji piçûkî de gelka em Kurdî bidin berwa. Zimanê xwe em bidin berwa. Yani ziman çünkü wê çawa zimanê me ra wenda dû, hetişkî me ra wenda dû. Zimanê xwe wenda nekin geleka em. Perda wî da em ê zarê xwe na ji piçûkî da bielîmînin. Wê çawa te zarê xwe elimandin ji bîr nakin. Zar wê çawa piçûk bû ziman bieliminse girdwin jî ji bîr nakin. Yuşa girdwin jî tu nikanî bi zorê bidî ber zimanê Tirkî, zimanê kurmancî bidî berwa. Em bê nûka wê çawa 10 sala, 11 sala, 12 sala tu bê were işte bişînim mekteba kurmancî ya bişînim dersa kurmancî bertedim wê çawa jî naxwînin. Zar tu nikanî pêra baş nakî. Were yani. Spas dikim. Ez berêberê rêveberê Dem Partiyê rexne dikim. Tinê bê çima li kêrê, li şaredariyê, li navenda, li navça, li kêrê civîn de tu kesik bi Kurdî napeyve. Giş bi Tirkî dipeyvin. Ji viya 10 deqe berê em li vir hindik mamoste em hatin arekê, ez ne mamoste me. Lê mamoste gi bi Tirkî peyvim lê ew jî rexne kirin. Pirtûkê Kurdî îro li vir tenê pêşwazî gel dikin, em gelek kêfxweş bin. Ya ez divê arê da ji şaredariya navça Erxenê spasiya xwe ji vir dişînim ji wan re. Evî ew Pirtûkê Kurdî li vir vê fuara danin daxistinê gelek em kêfxweşin gel xwendevanê me na tên li vir Pirtûka distînin. Eviya tişkî herî mezin e. Ama ez li vir rexnê xwe ji rêveberê partiyê vedişin. Bira bi Kurdî bipeyvin, bira bi Tirkî nepeyvin. Em ne li hemberê Tirkî me her zimanekî însanekî ye. Lê bi Kurdî napeyve, bi Tirkî dipeyvî. Ya ana ez bi Kurdî nepeyvim, ez ê çawa Kurdî bielimim? Li gunda êkî jiyana xwe li gund dikim, bi malbata xwe re, bi zarokê xwe re bi Tirkî bipeyvin. Em ê çawa pêş de herin? Diqe pirtûka dixwînî? Evet dixwînim. Tu kîjan pirtûka hez dikî? Kitap ez dikim. Kîjanî hez dikî? Minik kediler. Şükran Demirhan. Minik kediler. Minik kedi arkadaşım. Pir baş e. Li diqe Kurdî jî dixwînî? Evet dixwînim. Navê Pirtûka me kelha Gurkêliye. Tirkî, Kurdî hem gotarên me hene hem nivîsên me hene em wana diweşênî. Em behsa çit kî dîroka me ya wenda, em behsa kelhên me yên wendat kî, ew kelhên me ne yê hatin terikandin, ew kelhên me yên em nizanî, ew yên mayîn bin avê de, bin axê de, ev ne kîjan, ne ev wana dixebite, ev e 12 sala li Wanê, Şirnexê, li Amedê û heta tu bêjî Îdirê else ed gerime, ev e 12 sala. Em sevane dixebitî, ev gundên me hene, gundên me yên antik hene, heta dema urartiyan çi, ev gundane kîjane ez sew dixebite. Farqînê wekî mînak ez bêjim mesela, çi heye? Gundê Nasrî heye, bajarê Nasrî heye. Ev bajara Wenda ya, 20 kilometreş farqîn dûr bajarê Nasrî heye. Çavkanê de derbas be, bes em henîz alkî deriya. Ev çend sal al pey wî gerîme. Ev bajarên hilkî deriya, mentika welkî deriya, dîroka Merwaniyan de gelek mühim ev derê. Wekî dî jî far baş e, ez ji wane bejdar bime. Far jî baş e, gelek nivîskar hene û bejdar jî hene, xweş derbas be. Henara em yekadî nas dikî. Ev dîkî baş e, yani manzarayê ku em bêjî gelek baş e, xweş bû yani. Hem çit kî
ام گرینگی دیسه هند تشتا مثلا چیا موزیکا بس مثلا نه تنه موزیکا کردی گرک ویژه ادبیات هبه گرک futbola کردی هبه گرک de beji çi bejdar hebe şanoya kurdî hemî bedara da kurdî hebe tu û em vana pêş bixî û vana jî zêde bike gerek em vê tiştê biçûk jî nebînî çi heye tabii ki ev sed sala bişaftin heye ti berî xwe dê polîtîkeyên qerêj hebû ev ne ji hêdê dî xulas bivite gerek çi destê me ve pê em hemî bikî em vê tiştê jî bîr nekî kurdî ne tenê müzîkî weka min gotî hemî beş gerek hebe ti futbol jî bîr neke futbola kurdî ev sal yan bername çêtî em xebine Şuxa Ahmet Spor eşiro ve kare Ahmet Spor'u me. Eve çand sala ez şuxa futbola Ahmet Spor'u, Wan Spor'u, Wan ez evdît kim, tamaşa etkim o nivîsin me hene sevane o em jî bername zendî jî çêtî se YouTube ya Ahmet Spor jî behset ki rastî jî gerek em inşallah jî ser bikeve hemî beşa da em ser bikevî hemî beşa da. Bel gerek spas. Kes kurdî naxune çünkü qendina kurdî gencê me xwe heta dise popüler köle kültürel sade xwe dise hêla Batiyê û hêla Avrupayê. îro qey gerek nake bence. Yani bona viya hani ji okula ilkokula gere başlayık. Anaokulî da. Hatta mümkünse dê û bav da başlayık. Zarokê me na li malê televizyonê û telefonê da dilîze xunga min bixwe Tirkî kurmancî nezanibû. Tirkî û kurmancî lev dixist me dikir nabe da lal dibû. Me jî me goba Tirkî qise şukur anka kurmancî zanin. Heta êvarê ber televizyonê ber telefonê hani berê heval derdike der dîsî be rana tişwertin. Ana ber televizyon telefonanı. Hani îro wa bêjim yek çitokî büyümüş bose çito mezin bibe werdimîne. Li hevsalê çito li hevsalê ji werayê. îro mesela kitayê hûra ê kurmancîya henin vedara gel kanka ê zar wara. Awana bigire bo bide zarê xune hevsey salê wiya bixune kêfa wî jî deratê nêzîka bî salê de ew îja de zar kî de. Me va qedan dişunda qed kirşina dîwebin hevalî xwe de. Xwendevanê me yani zarokê me ku dibistanê Tirka da dixwînin bi Kurdî nizanin bi Kurdî perwerde nabînin ji ber wê eleqa Kurdî Pirtûkê Kurdî hinek eleqa tune heye zî pir kêm e mixabin yani ev ji bingehê de lazim e yani temel ji kreşê de dest pê bike heta zanîngehê dibe perwerde bi zimanê dayîkê were dayîn. Ez bixwe viya nikarim bi Kurdî bihaqifim ji wî belê ez pêm çin yani. Rexna miş min re yani ji miletê re ninekî. Çima em seviye? Çima Kurdî ew kas xeberdana wî jî xwendina wî jî kêm biye? Çima? Em önemê nadin kültûra xwe. Em nadin çanda xwe. Ji wî belê yani ji bo çi ye dayîkê me yoksa di mal de hala kurmancî de aqifim. Em wexta em mezinê me tên cem hev em bi Tirkî naaqifin. Ama ne yazık ki va millet pir memûr biye. Çûnin der. Ji wî belê millet giş kurmancî qisa dike. Tirkî qisa dike. Kes kurmancî eda bi zarê xwe re qisa nake. Navê lavê min rê nase ama sadece rê nase. Em pêra bi kurmancî naaqifin. Yani van havalê jin di mal da evet ji dayîkê dest bi Ve Kurdî heyîn bike ere zimanê dayîkê. ji wî belê rexna me ji me re yani ji xelkê re tune ji gel tune. Ser vê fuarê bêjin we hez kir vê fuarê? ê wela pir xweş û. Hûn qet diçin niye? Yê kurmancî jî dinêrin? ê em ê berê bisa bavê xwe dikim bira bavê me pere bin mezdirê. Pêwistî niye Kurdî? ê Ama divê tu bixwînî jî newsa? ê ez ê bixwînim. Tamam. Spas. Spas. Em xelkê mize dike ke xwendekar nine. Ema vê neslî mize dike ema gem ser telefonê sade em ji xwe re wa dikin. Wextû zemanê me ji wê derin. Werî. Sayê ji xwe kes ziman bîra kesî de nîn. Ziman bîra kesînin ziman qediye zaten. Ji xwe re gunda da mayî ke ka bir mîzeke kakî kurmancî xeber dide. Çend kes gotin di gunda de jî zarokê xwe re bi Tirkî da. Werî tu ema zarokê ana nû dêjin de ji xwe re em ji xwe re bi zimanê îngilîzî jî xeber bide bira hê bikin. Tu kurmancî jê re endek garîb tê. Werî va biraziyê min xwardê min birê min jê re de derdê zimanê îngilîziyek ew ê pêşewe de ji we re faydelî be. Ama berî zimanê xwe ew ê kalan û bavê xwe carê hê bikin. Ew her türlü ew ê were fehm kirin, were hê kirin.
چوش ji bo ku pêşveçûna ziman hebe xwendina ziman hebe xebatên vîya wayî û zêdetir xebatên çi rengî lazim? ولا شخورا وی دمی آنجا و وانی نو درکون شخورا سر زمانی خودی درکون اما لگوتنو پیشیان و پرتوکی پیشاش خورا بشوبین سه بلکی تشتک بو وکی دنا اوا درم نباشه زازکی وام داد زازکی مزه جار کرمانجی زانه ام تو زازکی نزانه ازانه زمانی منی کرمانجی چار پیوی هی زازکی سورانی گورانی و کرداسی ام کرداسی تانی زانه ام در هلا عراقي هلا شرناكم كرمانجيا وفهمناك زازاكي عين شكل ده فهمناكن يعني كوا صورنا مي كا چار بي به كرداسي كرمانجي هيو ام sadece ما بيكي करती है ام ادم भाविती है بلاوي صورنا مي Sabê jî li piyan karî bimînî. نظام كاز باوي مجمرا ورغوت جمرا ور رمضان ancak ema derbaz yani o mecnene sonra mecnene me çabuk bekriye avar medayu emwer derbazdı bu. Ava çen bajar mey va Elazığ evu kurmancı unakan. Haber nadı mesela Elazığ Meleti u Jerabejim Antep avana ga asimile kurun yani ga Ve derece tune. ve dere heye mazedetene cemme jerade qaqo qaqo anin de belawi ga evbun Mesela kakot karîn ki vekî. qaqo çava bejim Ako genelde kurmancı zanamaz zazaki zanen. Jeraba de ergan yerlileri jebed bezin. O emjde ve avujder ve atının hanirin ver daninin goti bra yani asimile buna vakino. Emjora den kako. Spas. Ay spas. Vay xuzati dibin zazaki UNESCO dibe hendek mayi evi rabe. Evi wendabe. Yani tabi vaya pırgran temeriyara. Yani yek zamanı dahi ki wenda bibe vaya pır yani kıyamette hayfe o kurmancı card hink xabateyi şoğlandın heyi o zazakizi bere ve vay isal ana eğitim senede kurs vekri zaza bona zazaki em gıddişin em veri va zamana heven o kursu kurmancı ve buyi vurdu her duzi aynı dönemde ve bunun düşün veriyor fazikana du ver razı kurmancı bu buna khura bişuna me zamanı dahi ki he buna me hem binib sandana me hem buxandana yani paper keyif buna. Yeterince destek aile serzaratın neye? İnsan havki mesela ezbejim Dıçağı nohayin da havki devbav daha bilinçline daha zare xu teşviktik ama insan ebere oka goyval ser xwandin eni bu sevaya beki kemani heye noa huzanın da dorame çıka olay dibin çıka dış yaşanmış dibin da serveci insan noa ne veri zare xu bişiniş derveci mektebe vesaire evana ga etkenin minaviye yani gelik dıştan ama ek noa takın emevun Win dixwînin win çawa alaka ve çawa ya. Ez no ez naxwînim li malım naşugulum jî lawkê me heye no ez em li mal bevra zeman derbaz dikin Kurdî daxil. Yekî kazana ama ew jî kêmaniya min zatî îro li vira me bi hevalkî jî qisê kir xweska li mal dew bav zêde bêgotin piçikî zazakî zane piçikî kurmancî zane yani heya kız de ji destê min tê jêra dibêjim ama hewkî da hûrbaya min bida ber davêlê bi elmiya işte kısmen zanı yani yekê kazanı. Xebatê vî rengî çawa dibînin. Yani li ser vî etkinlikê dibêjinse pir xweş e. Ji bo erxenê özellikle tiştê awa ki daimî bise di her aliyê de fayda weri insana jî dibe li me jî dibe. Gelkî kêfa me jê rat. Umarım dewama wê were. Spas. Ya van ji bona geleme tabii ki geleki hoş bu. Tevtiştik jine bu zaten veka viyan jî dibînin ji ber viyan hewkî daha ji hêla xwandinê de jî ez çêrbêjim daha teşvîk dibe. Yani ji bona geleme bi rastî jî pir tişkî xweş e. Ji bo xwendina Kurdî jî tabii. Em ji weke kemasiyê me gişa jî pir e. Yani em tabii ki dixwazin daha pir bi Kurdî biaxivin lê em bayağı jî şunda mane.